Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Belê belê dema we xweş be bînerên hêja. Bernameyeke din şeva hicranê. Her wisa dîsa jî hewldana pêşkêşkirina dengekî din, rengekî din, henaseke din û bareyeke din ji bareyên vê peyvê, vê helbestê, vê derbirînê. Bi xêrhatineke pir germ ji bo mêvanê delal Xizan Şîlan bi xêr hatî ser sera ser çavan. Spas ji bo amadebûna te jî û bi rastî jî salên dirêj derbas bûn. Em pêrgî hev nebûn. Lê dîsa jî derfetek Hinekî ji me dûr em bêjin ku hinekî ji me dûr ketî lê ne ji me dûr neketî. Erê di bi helbestên xwe li ber çavên dilê me bû her dem. Wey tu her bijî. Wey tu her bijî. Her dem berçav me tu ji bîr nekirî yanî. Ji xwe yanî mebesta min jî em hinek li wan roja vegerin. Hinek tişta bînin bîra xwe. Belê. Her wisa jî helbest, nivîsandin, me çi kir, helbestê çi bi me kir, em wê jî em em wek li ba me dibêjin li xwe mikur werin. Em tiştê xwe ji hev dûr bibêjin. Bi her hal pirsa pêşî a ku min dixwest ez bikim. Belê. Zaroktiya te li ku derbas bû? Zaroktiya min. Na ser de bêjim ez Kurdê Anatoliya Navîn im. Zaroktiya min li gundê Încovê. Giredayî gund navê gund Încov e. Giredayî Qaza Canbêlî. Canbêlî jî giredayî bajarê Konyayê ye. Lê li derê derbas bû. Heta bêje heta 14 salî xwe ez li derê bûm. Li gund bû. Li gund bûm. 14 salî. Heta 14 salî xwe li gund bûm. Paşê ji wir dûr ketim çûm çûm bajêr, bajarê Konya me li derê din dest bi dibistanê kir. Lîse xwend, nizam çi xwend, wisa dewam kir çû. Lê piştî derketinê tu vegeriyayî gundiyana? Derketina Derketina ji gund bibêjin. Îşe me jê tune Ewropayê derve. Avîne belê rast. Em avîne bi digerin datin gund. Merve me nasê me hemû li gund bûn. Em datin gund havînê. Em bêjin yani dema ku havîn dibistan dihate girtin tetîl dibû em datin gund. Havîna xwe li gund derbas. Havîna xwe li gund derbas dikir. Paşê dema dibistan dest pê kir zivistanê ji wek erk em diçûn bajêr yê din me li derê disa em diçûn dibistanê. Û piştî derketina Ewropayê? Valla piştî derketina na ez paşa berê na min lîse qedand li Qonyê. Sala min 21 22 bûm ez derketim hatim Almanyayê. Ez hatim Almanya lê ez dixwazim vê jî bêjim. Bêje. Helbest nîsandina min di 14 salî 15 salî min de dest pê kir. Dema gund bû. Gund bû. Lê em bêjin pir mixabin ez car tim dubara dikim tekrar dikim. Me bi Tirkî dinivîsand. Ez çima zimanê me perwerde uşkan dizanin. Perwerde Tirkî bû, dibistan Tirkî bû. Zimanê pir bixwe zimanê me bi Kurdî têrê nedikir ku ez bi Kurdî binivîsinim. Ji ber ez hat dest em vegeriyam. Vegeriyam hat ez hatime Almanya. Îca bi kurmanciyê me kurmancî Anadoliyê lê ew qas ne zelal ne qas baş bi zelal baş e lê me zehmet Tirkî naber de pir bû. Ez hat gelek avala Kurd ji Kurdistan bajarê Kurdistanê hatin naskirin. Meza kir xeberdan wan peyva wan gelek baş xweş me yek fam dikir yek fam nedikir. Em got ez helbesta dinivîsinim. Ez ê çap heval ji min re got. Got kekê xizan got me yê demê tembûr lê dida stran jî digotin. Lê min helbest dinivîsand stran digotin. Êca min got ez ê çer bikim mala min wisa nabe. Ma ez gerek kurdî xwe pêş de bibim. Min ama ji xwe re ez rabûm bi pirtûka Haware ya Mîr Celadet Alî Bedirxan peyda kir. Bawer bike min çar cara xitim kir. Min carekî fam nekir, du cara ew nekir. Paşê izin hêdî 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 bi ser ve bûm yanî. Ev xweş bû. Ew bi ser ve bûm. Êdî êdî min Kurdiya min pêş de çû. Min hinek helbest nivîsandin lê li Alma 500 sal mam. Lê zêde helbest min zêde bûn. Helbestvaniya min ya pir zêde li Stockholmê, li bajarê Stockholmê dest pê kir. Min giranî da helbest li derê nivîsand. Tembûrê hîna lê dixî ya na? Wala tembûra min li mal e. Em li ev tu xeydînî. Na. Ez lê nexeydim, ew li min xeydî. Te divê te çima ez kar naanî. Erê. Te çima kul û derdê min, hesreta min, nizanim çi min te te nanî ziman. Ez dibim ax wax. Ji dest min xwest lê hem çend problem pirsgirêk derketin pêşiya min min nikarî. Lê ez carinan bê tembûr bê muzîk nakim. Tu malê xwe dirûtan guhdarî muzîkê dikim. Guhdarî dengbêjan dikim. Ya dengbêjên Serhedê, ê Êrîvanê, ê mina Xerepete Xezco, ê mina Şakîro. Geleke din natin. Çavkaniyê xweş in. Ez mal de carna tembûrê dikim dest xwe lê dixim xwe xwe guhdarî xwe dikim. Carna heval dostê min te tên ba min ew jî dibên xizan ji me re hinekî dise kerema dibêjim. Carna dixim lê ne ne wek berê nîne. Û navî çi mesela gund piştî derketina te Elmanyayê. Piştî çend sala divegeriyayî gund? Piştî Tu derket 21 salî. Ez hatim Almanya, piştî Almanya ez disa veger, şeş sal piştî şeş sal ez vegeriyam çûm gund. Û û hatina Swêdê? Hatina Swêdê 1987 bû. 87. 87. Û kînga cara pêşî dizîvirî? Zîvirim. Gund. Gund. Ez dixwazim em li gund bimînin ji bo mesela zaroktiyê û mesela. Wala disa pênc şeş sala min derbas bû. Paşê pênc şeş sal disa derbas bûn. Piştî pênc şeş sala disa ez zîvirîm çûm gund. Lê wexta ku tu dizîvirî tu çû gund yan? Ez çûm gund. Yanî ana ciyê heger pirsek wisa bê kirin. Ciyê cî cî ciyê bêrîkirina te. Ku yê gundî yan cihên din jî hene? Wala ciyê bîrêkirina min gunde min e. Gund ne? Yani mesela zaroktiyê bi girêdayî. Çar dibêjim car ev der Anatol Kurd Anatolê Anatolê dibêjim ya. Em dibêjim em çûn Kurdistana biçûk. Ne? Wek min Kurdistana biçûk e. Welatê min e ya. Yani welatê min Kurd ya, ya biçûk e Kurdistana biçûk e. Bîrêkirina min ev der ez zaroktiyê min wir derbas bû. Ji ber vê Wala ne erê me bi sala li Qonyê jî mane me li derê xwe lê bi qet jî hez nekir. Bajara min hez nekir. Li gunde Tiştê xweş çi bû xizan li gund? Tiştê te yî xweş. Êgî tên bîra te nû li gund çi ne? Êg heta anha wisa bi te re mane. Te re mane. Yani tiştên gund. Zaroktiya gund, ji xwe 14 salî, tu ji gund derketî wê çaxê ne zarok jî hinkî yanî bibêjin. 14 sal 15 salî yanî. Wala em êdin mezin bûn yani ne biçûk bûn. Wala min tembûrê xwe dikir dest xwe min tembûr standibû yê demê. Tembûr dikir dest xwe çûn li gund tev hevalan cîrana min cîranan tembûr stran digotin. Îcar cîran min bihîst paşê cîrana me dibêje şeytan bi xwe digerînê. Ya ya tembûr e muzîk e muzîk e çi şeytan e biborê ma êdin êdin yani ez naxwazim navê şeytan bi xwe Hem bu ez tembûrê saz şar lê têximê. Zaroktî min Yani normal derbas be baş. Zêde nekin nav. Belê. Û em bibêjin li Almanyayê helbestê dest pê kir. Belê. Ha Kurdî ha. Yan? Ya Kurdî bi Almanya dest pê. Li Almanyayê. Mesela Tirkî çû. Tirkî min di dev jê berda. Li Almanya dest pê kir. Ê de Nazat min li derê ser helbestê sekinî. Helbesta min li vir piranî ev ça mesela ev ça pirtûkê min li vir derxistî. Yani min derxistî min li Stockholmê derxistî. Li Stockholmê. Ana bro bibore. Sê li Stockholmê yek ya dawî min li evkê. Li welat. Li welat li Stenbolê. Li Stenbolê. Stenbolê çap kir. Ka em helbestekê guhdarî bikin pişt re me em ê berdewam bikin. Berê ez ber bixwînan him. Ez ê ne ji re helbesteke Fanosa dilê reben bixwînim. Fanosa dilê reben. Berê. Fermo. Ez ê qalikê tirs û êndişên dilê xwe bişkênim. Li çolistanên qijilî xunava lêvên bîze bîze baye qerîsî maç bikim. Li tenîşta nav nîşaneke windayî rûnim û bi neynûkên giyan dîware gewhera derûniya xwe ava bikim. Turikê qencî û rûmetê li ser zana pişta xwe bigerînim. Bi rîsê helbestên kulek di mêjiyên kor de di mêjiyên kor de tevna fazîletê bihûnim. Di birçî û tîbina xwe de şîrê pêsîre dengvedana şikeftan bimijim. Fanosa dilê reben li nav gund û bajarên çavbelek bêxim. Têlên resayî yên mijgirtî ji sînoran bişeqînin. Çerxa dek û dolabên çaxa genî bi şewata henesa xwe paş pê bizivirînim. Qêrîna Şengal û Mexmûrê di germa hembêza xwe de aşt bikim. Guloka kul û bîrinen êşan bi awirên raperînê veçirînim. Di sebir û xweşbîniya xwe de kolatî û bindestiyê ji holê rakim. Bêhna kulîlkên bihara şad li baxê hezkirinê bireşînim. Kêfxweşiya demsalên kesk li ser zeviyên welatê şîrîn bibarînin. Ava Kewserê Ava Kewserê di newarên Cûdî û Qandîlê re biherikînin. Kal û pîr û zarokên bê xwedî di qonaxa dilê xwe de bihewînin. Bedana xwişk û birayên canfedayî bi keska sora rengîn bixemlînim. Di bin saya di bin siya dareke stûxwar de bilûra aştî û wekheviyê bilorînim. Ala gelên mezlûman li asta çiyayên bilind daçikînim. Li hespê çeleng suyar bibim û ber bi hesreta yekîtiyê ve bibezînim. Bi tililiyan bi tililiyan li meydana serhildanê bireqsim. Destana Egît û Merxasan di rûpelên dirokê de binivîsînim. Li hember celatên qehpik, kirasê serkeftinê li bejna agare agirê azadiyê bipêçim. Di berxwedana şerê Kobanê de çûrûskên hêviya şervanan bibiriqînim û li ser axa pîroz ya şaristaniyê Kurdistaneke serbixwe pêşkêşî cîhana fireh bikim û li ser axa pîroz ya şaristaniyê Kurdistaneke serbixwe pêşkêşî cîhana fireh bikim. Bijît. Dest xweş. Belê. Wey te her bijî. Spas. Em ê behsa Belê. Na beriya ku ez behsa helbestê bikim ew helbest kînga hatî nivîsandin? Wala helbest kevnê nû yê? Na ya helbest 2004 2014 da. 14. 14 ya nû ye. Yani parê ne? Evet. Evet. Lê ew pirsa a helbest nivîsandinê. Yani gelek cara hin dibêjin yani divê ilhamek bê. Û hin jî dibêna ne wisa ye. Yanî xwe amadekirinek jêr lazim e, kêlîkek tê ew kêlîk gerek tiştek bê û elmûn bi giştî em wisa bibêjin. Xizan Şîlan kînga te dinivîsî? Belê. Tu kînga dinivîsî? Valla Yan wextê wê tune? Pirseke baş e. Kînga dinivîsinî? La kek Ehmed ez bi rojan mirî me. Bi şev zindî me. Ez pir caran helbesta xwe bi şevê dinivîsinim. Dikevim nav kurahiya hest û ramanên xwe, helbestê tevna helbesta xwe hêdî hêdî dihûnim. Ji ber vê erkê ez dixwazim tiştekî bêjim. Fermo. Şev me got, me behsa şev te kiyê te got kiyê dinivîsine şev. Şev. Ez dixwazim vê erkê bêjim. Ez her şev di hembêza bêxewiya jana mirinê de bi ferişteyên dojahê yên serxweş re direqisim. Hem ferişteyan re direqisim, Hem jî dor herbestê semahê digerînim. Di sergêjiya semaha xwe de hem helbestê diafirînim hem jî derûniya xwe diafirînim. Bi vê awayî ez hêdî hêdî dikevim nav deryaya kurahiya raman û hestên xwe û helbestê çê dikim dinivîsînim. Lê ne Ne ku tu saetekê de em jî tu rojekê de. Hêdî hêdî çend peyvan, çend gotinan em ez bigehe wê amade dikim. Paşê ser dise disekinim hûrde hûrde êdin wê xilas dikim. Xizan ew ew ewa gite ana behs kir te pir xweş behs kir. Belê. Her rojî yan na? Na. Her şevî yan na? Ez her şev difikirim. Eger tu bêjî ku tu her şev çi dikî? Ez her şev kûr difikirim. Lê nê wê wateyê ku ez her şev helbestê dinivîsim. Na, na. Yani dibe wek xwe amadekirin. Ne, ez difikirim, ser xwe te şe dikim. Ez ê bifikirim. Ya ez xewne de difikirim, xewe de difikirim. Ya ez nizanim yani ez ez kûr kûr difikirim. Ez dixwazim vê bêjim. Lê nê wê maneyê ku ez yani hema helbestê çê dikim dinivîsim. Ez ê ser xwe de tişta çêkim. Amade bikim. Projan. Etmez tişkî were bîra min. Bûyereke. Dîmeneke ke min dîtî. Tiştekî min xwendî. Ez ê wana bixwînim, ser xwe de amade bikim, çêkim, hazir bikim. Ez ê paşê hêdî lê ez ê hêdî hêdî jî yani ser kağızê binivîsînim. Û nerîna em ê bêjin nerîna ê helbestvan xwe li wê bûyerê. Belê. Yanî pêwist wek nerîna xelkê bi yan na? Yani belkî nerîna te li bûyerekê ne wek a xelkê gişa bi, wek şair em bibêjin, wek helbestvan. Tişkî wisa çêbûyî ku gerek nerîna min ne wek a xelkê be. Di helbestê de, di afirandinê de, di nivîsandinê de. Mesela rûdaneke, bûyereke, tiştek qewimîye. Tiştek qewimîye, tamam qewimîye. Ya bûyerê min li gor xwe, ez li gor xwe. Erê ewa li gor xwe. Ez li gor xwe tiştekî yani ez li gor xwe min dimerek dîtiye. Ez na paşê helbestekî bixwînim, paşê ew bikim. Ez paşê qala qala wê bikim. Ez bûyerek min bihîstiye, tiştekî an jî min pirtûk xwendiye. An jî min dîmerek min dîtiye. Ez geriya me li cadeyên li kolanan nizam li daristanê geriya me. Min çiçek dîtiye, darek dîtiye, min tiştek xweşik dîtiye, min dengê çûka bihîstiye. Ez ê wan ser xwe de çêkim, amade bikim, tişt tek bikim, ez ê paşê şev rûnim heta saet siyê çara her dem wisa me. Yani jiyana min heta saet siyê çara heta kemasî siyene. Çar berdewam ez rûdinim difikirim. Difikirim hêdî hêdî dinivîsinim. Ama helbesta me heta ku ez xilas bikim helbestekê Dibe ku du hefte diçin, dibe ku mehek jî derbas dibe. Yani sa. Baş e xizan em bêjin hinek helbest hene te kiriye û nekiriye ku bi dawî bibe bi dawî nebûyî te dev jê berdayî. Tiştek wisa derbas bûyî bi te re. Wale Yani xwe nedayî dest merol. Berê herim fam yani Te dest bi pê kiriye, îca di berdewam nebûye tu dibêjî. Yani em bêjin te dest pê kiriye, tu pêv çûyî şevek di do û piştre wek hûn dibêjin divê xetimî. Xetimî, ne wisa. Tiştî wisa çêbûyî? Wala tiştî wisa carna çêbû lê qet çênebûye. Carna ez dibêjim ziman dilerize. Peyv ditevizin. Û pênûs deve pozê pênûsa min jî dixetime dixetime û ez disekinim disekinim ew jî dibe carna bûye pir caran pir caran. Carna çêbûyî te avêtî te gotiye Tabi avêtiye min çend kağız min min nûsandin mezakirê neçû xweşê min nebûye eciz bûm min min got avêtiye min roj avêtiye çopê avêtiye çend caran bû. Bes cara ku bi dawî bûyê û xilas bûyê. Mirov dikare ew hestên piştî xilasbûnê xwend tu dixwînî piştî tu xilas dikî ya na? Belê ez dixwînim. He? Dixwînim helbest min xilas kir şûnda ez pir caran dixwînim. Û tu rast dikî tişkî jê dabêjê da na nabêjê? Wela ez ez dixwînim ez dema me bes me em bêjin me helbest xilas kiriye ne wisa. Ez carek du cara dixwînim tiştik te bîra min Kelimek yani bêjek bêjek kelimek te bîra min ez dibêjim ya tu bê tişkî din. Bê. Helbest xilas bû. Erê. Û tu dixwîni. Erê. Dixwîni te xilas kir. Erê. Ya mesela tu dibêjî helbesta ku min dixwest ne ev bû. Lê xilas bûye ha. Xilas bûye. Tu dibê ne ev bû. Ne lazim. Tişkî wisa jî çêbûye? Wala na min nar nekiriye. Piştî xilas bû. Ya pişt min xilas kiriye ez dibim xilas bû. Yani min Destê te jê çi xoşê min yani çi xoşê min yedim min gotî wala min yani çar cara pênc cara ez dixwînim yani ne gotî ne çi xoşê min navêtiye yani navêtiye lê ez tişt ne diguherim. Erê guhertin heye. Diguherim yani tişt ne diguherim. Tişt ne mesela wek sembol wek tişt ne xênabere kelime wek sembolna Ez ciyê wana digerim. Ev dibe yani. Ama bi xilas kiriye ez ez çawa qemîş jê bibim helbestê xwe bavêjim. Carna mesela bêjin ya ne ev bû a gim. Mesela wisa nebûye. Ne ev bû lê dîsa jî çû tamam. Ne nizam ne ne çê nebûye. Nebû çê nebû. Erê. Lê dîsa jî ew te behsa helbestekê kir te got çîroka wê hebû ew çi bû? Erê. Na çîroka vê. Em çîrokê berî wê bêjin ya piştî wê? Na ez nabêjim. Ser ez nabêjim çîrokê çîrok xwe te ne zêde ne dirêj. Fermo. Em berî ku ez helbest bixwim helbesta min navê helbest Bayê Rojavayê. Bayê Rojava. Bayê Rojavayê ev helbesta ez Pir mixabin jineke Kurd tembêza wê de belkî wê jî te jî dîtibe gelek kesan ez bawer im dîtî ji aliyê dijminê xûnxar ve hatibû qatilkirin. Ez bawer im baş nizam ya ji Şengala ya jî Maxbûre bi Kurd tembêza wê de derûşa heft heşt menê hebû. Jin dayik miribû xûne de hatibû gevîzîbû lê derde dirêj bû dirêj kiribû lê li ser pêsîra dayikê dewşa wê hîn ew ku dimêje şîre şîr min jî newo şîr ji ber wê min li ser tişt kirin min nivîsand min ew ya bandora wê de ma min hêdî hêdî ser wê helbesta nivîsand. Fermo. Belê. Bayê Rojava Ez dergûşeke li çolistanê Qijilî pêxwas, tazî, tî, birçî û seyî mayî me. Xwîna pêştira dayika xwe ya sîng sedef û giyan merî dimijim. Dengê qije-qije çûkeke per şikestî, hêlîn wêran wêran bûyî, bê xwedî û şevedar mayî me. Ji ber kul û kederên dinyayê axîn û nalînan dikişînin. Li nav toza qehpikên çavsor bi tena serê xwe hatim terikandin. Bedena min di êş û jana çaxên genî de dilerize. Li xurbetê Li xurbetê rondikên bîranê mişext bûyî datuqitînin. Movikên pişta dahûtiya min ji hev de ketin. Di bin barê dîroka zalim de bêhna min çikiya. Çeqel û zexelên dema reş çermeyê xewn û xeyalên şirîn gurandin. Minafiqan, minafiqan hinav li min peritandin. Tewrikên xezebê gulistana şîn. barandin. Porê serê keç û bûkên bermalî rûçikandin. Kindirê îxanetê li stûyê qedera min alandin. Keska xewên min herimandin. Lê bêdengiyê rojên stewr der bi der bû. Dele gurên hov Dele gurên hov di perdaya guhên min de zûra zûr in. Di hêrs û tirsa xwe de vediciniqim. Mija ewrên reş tarî xwe dagirtiye ser kêf û şahiya seyrangehên min. Temene perîşan bi keservedanên kûr û dûr hatine stirhandin. Dilê sefîl Dilê sefîl di qêrîn hawara salên qambax de diperpite. Di îske îska girina gewriyê xwe de difetisin. Kevirê çiya û zinaran di kuştina min de seri hildan. Hestên sonda tolhildanê hiş û mêjiyê sebira min rapêçayê. Êdî ez ê. Êdî ez ê ji nav lepên xêrnexwazan bifilitim. Baforoka Baforoka aştî û aramiyê ber bi stêrkên asîmana sayî ve bifirînim. Li ser axa şaristaniyê Çirûskên agire eşqa Mem û Zînê geş bikin. Bîrîna kezeb û gurçika welate rojê bi xweş bêhna bayê rojava bipêçim. Li şeva koriya demên xewle meşaleye hurmet û rûmetê vêxim. Kaniya jiyanê ber bi asoya serkeftinê ve biherikînim. Bi tililiyan bi tililiyan bi keska sora rengîn bixemlînim. Bi tililiyan şaxên dara azadiyê bi keska sora rengîn bixemlînim. Li baxê hezkirinê tovên kulûke ronahiyê bireşînim. Hêviyên giyana qefilî bi mewlûliya tirêjên bermangê binuxmînim. Li ber wîzina firtoneyên har destmala govand û dîlanê bihejînim. Di sergêjiya mestbûna xwe de li dor helbestên kulek semaha şadiyê bigerînim. Di dengvadana dariniya xwe de stranên mizgîniya serbestiyê bilorînin û û ez ê azad û bextewar bijîm. Wey te her bijî. Wey dest xweş. Dest xweş. Xizan em behsa mesela mesela bandorê, mesela tesîrê, mesela mesela bêjin kêfa te bêtir ji kîjan helbesta re. Wisa tu xwe li ku dibînî? Em bibêjin di wê çarçeweyê de mirov çawa dikare şirove bike? Yanî em bêjin ya em dikarin wisa jî bibêjin cara pêşî em bibêjin ê ku te li vê meseleyê germ dikir çi bû? Mesela nivîsandina helbestê, mesela em bibêjin te dî ca bi wextê her yek stîlê xwe werdigire, her yek şêweyê xwe werdigire, her yek bêhna xwe û henasa xwe û te'ma xwe û rengê xwe û. Belê, belê. Di wê derbarê de merov çi dikare bibêje? Na derbarê helbestê de ez dixwazim wisa bêjim. Belê min helbest gelek helbest helbestên helbestvara xwendin. Wek helbestvarên mina kek Ehmed Mîna te helbestvarê me helbest helbestan Seydaya Tirîş ya Cîgerxûn çend kesê de ya nûjen jî min xwendin. Dema Dêrikî nizam çi min tenê ev emre jî xwendin gelek xwendin. Ya biyanî jî min xwendine wergerandine. Erê erê. Tirkî Kurdî wergerandine min ew jî xwendin. Lê ez dixwazim derbarê helbestê de hinek tişt de bêjim. Na Kak Ehmed bi rastî şorobakirina tarifkirina helbestê gelek zehmet. Erê rast. Yani mirov nikare bi yek rengê helbestê Belê. tarif bike. Lewra helbest mîna xwezayê rengîn e. Mîna xwezayê pir rengîn e. Belê belê. Her mîna em bêjin mîna çiçekên xweşik bêhna xwe li der dora xwe cuda cuda belav dike. Helbest wisa ye. Her, her tiştekî di nava xwe de dihewîne. Belê. Gelek tiştan di nava xwe de dihewîne helbest. Mesela Di helbestê de em bêjin çi yanê xwarim tu zanem helbestvan êş heye, keser heye, nalîn heye, hesreta welat heye, bêrîkirin heye, nizam çi heye. Lê eşq û sewda heye. Ne bes eşq û sewda ew jî hesret. Helbestên min de yani ev ne hene. Lê di heman demê de Raperîn, serhildan, hêvî, coş û berxwedan jî heye. Ev ne jî hene. Yani ez vana wisa bêjim yani. Xizan berhema pêşî kîja salê çabû? Ate. Berhema pêşî vallahi berhema pêşî vel vire. Kîjan bû a a pêşî? Ya pêşî xem û xeyal. Xem û xeyal. Ez vebêjim salê baş nayê bîra min lê ev ya ji alî ez dixwazim bêjim ji aliyê weşanxeya medya ve çap bû. Li li kû de li Swêdê? Li Swêd, li Stockholmê. Ev xem û xeyal. Xem û xeyal. Lê di mesela a a em bibêjin berhem çapkirinê de. Yani em bêjin hinek wexta bixwazin çap bikin. Em bêjin mesela em bêjin 50 helbest li ber destê wayî ji nav de sihî hildibijêrin dikin dîwanel û dikin kitêbek. Belê. Ê te mesela tiştekî wisa heyî carê mesela ez dibê ev baş e, ev baş e, ev baş e, ev ê din ne lazim in. Yan tiştê ku heyî dibi dosya ku mirov çap dike. Belê na mesela ya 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 yekemin pir ne xweşê min. Ew helbest yani ev pirtûka yekemin hinek tevlihevî tê de hebû. Çapkirina de jî baş çap nebû. Aliyê me de pir baş çap nebû. Lê Min xwe ji xwendin, min xwe ji xwendin lê min gelek kemasî tê de dîtin. Şan bixwest yani ez wê careke din ji nû ve tekrar bixwînim, ew bikim. Yani rast bi ser rast bikim. Lê min nekir. Lê pirtûkên din ê min A duyemîn kîjan bû? Ya duyemîn ev jî ez vê ev jî Ya duyemîn ev e, nameyek ji rinda min re. Nameyek ji rinda min re. Nameyek ji rinda min re. Ev li kuça bû? Ev jî ji alî çap weşanxane çapxane APK bû. Weşanxana APK. APK. Ya dudê jî APK çap kir. Pejne laşê mirî. Ev jî APK çap kir. Ev jî li Swêdê. Ev jî li Stockholmê. Ew yek çaremîn jî heyî. Ya çaremîn jî ya ev ya ya dawî ev ya li Stenbolê hat çap kir. Li Stenbolê. Erê. Ev ev kîja salî? Wala se sal derbas bûn. Aha. Du sal se sal derbas bûn nizam hiç. Ev ya, ya dawî ye. Û ana tiştekî li ber çapê yan tişkî amadekirî yan tişkî wisa heye? Wala tiştekî li ber çapê na tune. Lê ez hêdî hêdî helbesta dinivîsinim. Hevîdarim di nava du salan de belkî yani dibe ku pirtûkê di derxim. Eger pirtûk dernekeve min dil heye ez se pirtûkan ez hem bikim wek dîwanekî derxim. Yani min wisa dil heye. Ya wek dîwan derxim. Se pirtûkan bîkim hevre dîwanekî. Ew yanî pirtûk pişkî piştî derketinê mesela çawa tên belavkirin? Ew belav dikin yan dikin te yan? Belav dikin. Yani ne mesela ya, ya dawî ve derketî li İstanbulê derketî ev ya li İstanbulê. Derket. Er ji min re şandin. Çend ev ji min şandin. Min heval dost mîna mîna we. Erî. Xwe. Ama ev li welat hat belav bû. Mesela fuare fuare Amedê. Li Amedê. Du hefte li derê fuar vebû. Birim birim li derê. Li derê mesela li İstanbulê şandin bajarê din Tirka İstanbul, Ankara, Adana, İzmir, Mersin, nizam diyar evkê Heqariye, Mêrdînê yani belav kirin li evk. Em li derê em li der şap kirin Stockholmê zêde neçû yani Stockholmê çend avara me du avara li usta sekinî. Lê em bibêjin di di mesela his de Mesela hest. Hest. Mesela em bibêjin piştî ku yek dinivîsîn salekê di dua pênca şeşa belkî te dî bi dest dikevî yan dest nakevî çap jî bikin. Belê. Lê cara pêşî wexta ku medya çap kir çi bi te re çêbû? Yanî Çi bi min re çêbû? E, yanî cara pêşî kitêba pêşî a Xizan Şîlan derdikeve. Dikare behsa wê kêlîkê bike. Yani hestekî wisa xweş hate min ez na bawer bike na çeketê min ev na çeket min danî ber. Ez her yek pirtûkê min çeketê xwe dipare digerînim. Çawa ez her ku der ew ji min diger. Ew jî diçin. Hestekî wisa xweş li min çêbû ê din Bû ez ê berdewam kim. Ev mesela vaya yekemîn bû. Me derxist min têr nexwar. Belkî merovekî ser taştê ser nane rûne çar pariya bixwe zikê xwe têr bike lê min jê têr nexwar. Yani min çiqas xwe pariye helbestê xwar be jî min jê têr nexwar. Bi ez Car yek diş de binivîsim ha binivîsim binivîsim îcar piştî yekê se pirtûkê diş derket. Ka em em helbestek dijî guhdarî bikin. Wextê me dire. Wextê me tere em ê. Ka ana tê çi mer bixwîne. Ez ê na keçe Kurda bixwînim. Fermo. Îca bila keçe Kurda ka keçe Kurda çawa ne. Fermo. Em bi keçe xelkê em Keçe Kurda Gulîzarê Ez ê xwe bispêrim hembêza xeyalan penaber. Tirkiye helbesta xwe bi eşqa bi êşa eşqa te dagirim û bi gavên şemotok ber bi şopa te ve bipekim. Keça Kurda Esmerê Ez heyrane fîstanê sor ya bejn û bala te me. Dengê bilbilê bostana te me. Derwêşê gerok yê çolistana te me. Dengvedana kendalên taristana te me. Li nav qelebalixa kolanên bajara te sêwî mam. Da axîn û nalînên sewdaya te de kal bûm. Di tîra bijangên te yên tûj de hatim kuştin. Keçeya Kurda gewrê Tu şewqa çira tenetî oda min î, Lezzeta guşiyê tirî ya baxê min î, Tililiya qîrne bêdengiya min î. Li dûrî hesreta te rondikên xwînê diniqutin ser laşê jiyana stewrbûyî. Movikên pişta min di bin barê hezkirina te de şikestin. Her şev îskeîska pêlên baye felekê datiqurtînin. Xanereşkên bi xof xwe li gewrî henasa min dipêçin. Keça Kurde çav zeytûnî te bi çûriskên agire awirên melûl kezeb û gurçik li min peritandin. Ez ê Ez ê perdaya demsana gunehkar bidirînim. Çûka hîlina dilê xeydok ber bi stêrka xewnên te ve bifirînim. Bi rengê hineya kefa destê te keskesora derûnê xwe ava bikim. Hîkehîka kenê te yê xweşik di albûma giyanê xwe de nîgar bikim. Keçe Kurda lê fîncanê. Ez ê quntarên çiya Şengalê ji te re bikim ware şahî û dîlanan. Li perestgeha Laleşa Nûranî qasîdeyên Yezdanê Dilovan bixwînim. Û li dora tawusî melek semaha rojbûna te bigerînim. Keça Kurda bêhn qurnefîlî. Kulîlkên bêrîkirina min li ser qefasa te yê gewr şîn dibin. Çokên min li derbederiyê çol beyarên tenha kut û şerpaze bûn. Têlên kemane serxweş melodiyê êşa dûrbûna salên te dilorîne. Sebir. Sebir di bin dilopên barana har de şilopilo bûn. Di tunabûna te de tîrêjên berbanga li eyniya xwe reş girêdan. Keça Kurda nazdarê were. Were deriyê qonaxa eşqa dilê xwe ji min re veke. Bi dermana tiliyên narîn jana qolincên min mist bide. Bedena westiyayî di neynika bedewiya xwe de bihesîne. Kul û bîrinan bi bişirînên xunava lêvên hingivî bikewîne. Çemên xweş sohbeta gotinên şirîn li ser zimanê li hev geriyayî biherikîne. Wey gelekî spas. Gelekî gelekî spas. Xizan tê helbesta carê jî derdorê dost hevalê xwe dixwînin û berî yani piştî em bêjin bi dawî dibin. Ew ew şevêk te behs kir û ew tişkî wisa heyî carna. Jabara. Mesela bêjin yekî wisa tu lê mûm bike, yekî wisa tu nas bike wê guhdarî bike. Yani yekî guhdar bike jê re dixwînim yekî yani ji helbestê fam bike. Yani Dixwazim yani ez dixwazim jê re bixwînim bila ew ji guhdariya helbestê min bike bêje ku xweş e baş e ew jî tiştekî bêje ku ez jî kêfxweş bibim. Yani Lê ana navî çi ye meselen ewa a xweş ji xwe xweş ji xwe yani kêfa berotê. Belê. Lê em bibêjin yekî got wela ev helbesta te Yani hema em wilo bêjin bê nexweş bû. Nexweş bû. Belê. Tê aciz bibe. Na aciz nabe. Çi aciz bû? Çima yani yani tekrar bûye. Mesela bêjin ki ben pir cara tekrar bûye. Hevok tekrar carna ez xwe jî dizanim. Ez carna dibêjim ya jî hevokan tabii helbetê de jî min tekrar kiriye, vir de jî tekrar kiriye. Ya ez lê digerim tiştekî bibînim, nabînim, dibê bila wisa bibe. Dizanim yani ez vê jî Xwe jî dizanim. Eger bêjim lê ez tiştekî ji ber wê ez nexwazim zêde dubara bikim. Yani nexwazim tekrar bikim. Eger meza kir tekrar dibe Ez dest jê berdim. Dev jê berdim. Ama mesela di mesela kovar û rojnameya di û tişt miştê wilo di. Mesela tu bela dikî? Ez di malpera de belav dikim. Di internetê te berê pir bela dikir. Di malpera du. Malpera de belav dikim. Hîna jî heye. de belav dikim carnan. Di malpera de belav dikim. Mesajên erênî ji min re tên. Aha. Yani bi rastî jî yani ji helbestê min jî xweş jî xweş jî kê xweş yani ev jî xweş dikevin ev jî xweş dikevin. Yani dibêjin gelek çend kes jî helbestê min xwendine li ciyên dixwînin. Mesela Rûdaw TV min bihîst Rûdaw TV yek xwendiye. Yekî xwendiye baya Rojava xwendiye. Ha wî xwendiye. Yekî xwendiye ke xwendiye nizanim min bihîst. Baya helbesta baya Rojava. Belê belê. Xwendiye. Lê ji heval dostan ez tişt mesajên peyamên erênî digirim yanî. Ew jî diçe xweşiyê min. Lê dîsa jî xizan ez pir kêfxweş bûm. Me hevdû dî vê carê jî. Bi hêviya gelek carê dijî hevdû bimînin û bi hêviya berhemên nû, helbestên nû em ê xatirê xwe bixwazin û bînerên û temaşevanên hêja hem bi navê xwe û hem jî bi navê helbestvanê Kurd Xizan Şîlan xatirekî pir germ, pir germ. Bi hêviya ku heftiya bê roja şemiyê, şeva şemiyê dîsa em pêrgî hev bibin. Di bernameya Şeva Hicranê de di pencereya Ronahî TV de a niha hûn di xêr û xweşiyê de bimînin bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.